Belê bîneran em ê beriv Hewlêra paytext ve biçin. Melek Rojhat mêvana peyamnêrê me Hozan Qadir e. Hozan dema te baş bê eger tu ji mêvana xwe pirsyar bikey niha çi amadekariya dikê niha çi berhemên wê hene yên nuh? هەڵەبجە ینی بڕیار وایە پاش کەمەکی تر ینی هونەرمەند مەلەک ڕۆژهەڵاتی کە سێمین ڕۆژهات سێمین ئەلبومی خۆی ینی بڵاو بکاتەوە ئەلبومەکەش بە ناوی چیڕۆکامن بە ناوی چیڕۆکامەیە مەلەک ڕۆژهەڵاتی دەیهەوێتن ینی دوای پەیامێکی خۆی لە ڕێگەی هونەری هەر چوار پارچەی کوردستاندا بنێرێت من دەمەوێت لە مەلەخان بپرسم، مەلەخان تو لە ڕێگەی ئەلبوماتە خۆ دەتەوێت چ پەیامێ خۆ بۆ کوردستان بنێری؟ ئەڤە سێیەمین ئالبوما من e، ئالبوما bi navê Çîroka Me. Çîroka Me bi rastî çîrokê me zêde zengîn in, bi bav û kalan dest pê diket, doz û şoreş in, evîn in, destan in, raman e, bi hêz û yanî min xwest ez navê albûma xwe bikim Çîroka Me lê stranekî min helbestê min jî nava albûmê de Çîroka Me heye. Vê albûma xwe jî me xwest em bi birêka konferansekê wisa bigehînin gelê xwe. Spasiya Babilyon, Şerîka Babilyon dikem, serpiriştiya wan, rêveberiya wan û belavkirina wan belav dibî evro albûma me. Bi sponseriya vê konserê jî Kekê Nevzat xwedanê Mariano Hotel. دەمێ پرسیار لەوە بکەم بڕیار وابوو لە باکوور ئەم بڵێن ئەو ئەلبومە بڵاو بکەیت و بەس بەڵام کوردی بەلاو بوو لە باکوور ژی بەلاو دەبێ سوبە بەلاو دەبێ شەریکا ئۆریەنت ئاژانس بەلاو دەبێ لە ئیرو بەشداربوونا تەلەڤیزیۆنان ڕۆژنامە مەخواستە بە vê rengê ئالبومە خۆ بگەهێنن gelê xwe gelek gelek spasiya we tewa dikem War TV û hemû televîzyonên dî gelek bi xêr hatîne. دەمێ پرسیار لەوە بکەم چیڕۆک ئەو چیڕۆکامێ چیڕۆکایەکە نی چی لە پشت ئەم چیڕۆکە هەیە؟ چیڕۆکەیەکی دڵداریە یان چیڕۆکایەکە نی باس لە کوردایەتی ئەکاتێ؟ یانی behsa çîrok weke min gotî bav û kalê me dest pê dikin. Çîrokê me hemû doz in, eşq û evîn in, destan in, şoreş in. Tu çiqasê çîrokê me yê Kurda bixwînî û bibînî û temaşe bikî hemû çîrok in bi rastî. Hêviya min ev e îro şûn ve em çîrokên azadiyê êdî bixwînin û behs bikin. Çend traka pêk hatine? Deh trak pêk tên. Zêdetir netewî û stranê evînî ne. Helbet stranê min helbestê min jî tê de hene bi wan deh traka de. Karî deng li Kurdistanê yan li Tirkiye kir? Me hemû li Stenbol xelas kir. Aranjer û derhênerê vê albûmê Sînan Bozuva. Spasiya wî dikim. Hestê xwe ve karekî baş pêşkêş kir. Bi temanî klîpek bo yek li albûmekanê dikê? Belê me klîpek jî navê Bese Yara min, Bese Yarê me çêkir van dema de hat weşandin. Nêzîkî nebûye 15 roj. Dîsa em berdewan berdewam in li klîpan jî di nava albûma xwe. Me pênc klîpên din çêkirine hêdî hêdî em ê wan jî biweşînin nîşan bidin. Biryar waye paş ke me çî tişt konsertêk encam bide yanî min konserteke bo çi? Belê wisa heye em dixwazin konsertekê hizbî be yan ji bo gel be. Weke ew konsertên ku referandûmê de ji me weke netewî beşdarî kirî hêviya min ev ew konsertê tosa bi albûma me ya taze em saz bikin. Gelekî spas. Gelek sağ spas ji bo we jî. Zor spas belê belê Helebza digerêm welat. Belê Hozan Qadir peyamnêrê war ku ji Hewlêrê li gel me bû gelek spas ji bo te û mêvana te jî.